Silav li giyanê hemî pekrewan ku di vê erdheja ku rabû li Sûriyeyê û her wiha Tirkiyeyê rabû. Ev bi welat her wiha em saxî û silametiyê ji hemî kesên birîndar re û kesên penaber bûn ji malê xwe derketin ku cihek ji wan re werê dîtin. Sebaretî xêrxwaziya Berzanî ya ku ew hilmeta ku pê rabû alîkarî ji bo kesên ku penaber bûn ji malê xwe derketin her wiha kesên ku jiyana xwe ji dest dan. Ev xêrxwaziya Berzanî ne dûrî yanî tê têkeskirin ji cîhanê re ev berzaniyet wek rêbaz, berzaniyet wek mirovahî, berzaniyet wek însaniyet ji cîhanê re dê xuyanîkirin. Dûrî dûrî hemî ew şofînîstiyan, dûrî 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 ew heqd û kînên di siyasetê de. Ev hilmet ne cara yekemîn e ji xêrxwaziya Barzanî dide kesên hejar, lê ev cara em dibêjim ev cara siyemîn e berî niha hat Kurdistana Sûriyeyê li Qamişlo jî hat belavkirin, her wiha li Efrînê carek dî hate belakirin, ev vê carê jî her wiha wek çawa ku bi erkê xwe yê mirovahî rabûn dan Tirka her wiha dan Kurdên ê ê Efrînê di hundirê Cundirisê de ji ber ji ber mirovahiyê ya di dûa ji ber kurdayetiyê ji ber ku pê dihisan hestê wayê netewî hestê kurdayetiyê bêhtir pê diêşan ji hemî kesên cîhanê bêtir pê têşan hest dikirin ku karîbin di nêzîktirîn dem de tevlî rêgirtina ku li ber wa hate girtin lê tevlî wilo jî bi erkê xwe rabûn ew ew pêdiviyên ku jiyana xwe pê berdewam bikin. Xêrxwaziya Barzanî tevlî tevlî bû her wiha ew ew bi erkê xwe yî ê ê mirovahî û ê cîhanî û ê wek rêbazê jî pê rabû. Jî li Bakurê Kurdistanê bi erkê xwe dirabû diçû nav kesên wan xîvetên ku danîbûn beşdarî êş û azariyê wan bûn. Ev tê tekez dike ku ev rêbaz û ev xêrxwazî mirovahî erkê xwe yê mirovahiyê her tim dirabê, her wiha erkê xwe yê kurdayetiyê jî ji bîra nake.